Hin jêderên bi ser opozisyona Sûriyê ve ragihandin ku çekdarên wê nêzîkî dergehê Lasqiyê dibin, zêdê Serokê Sûriyê Beşar El Esed, piştî ku pêşketinên baş bi dest xwe ve anîn li gundewarên parêzgehê û hêzên rejîmê neçar kirin ku vekişin bo bilindahiyên bajêr. Ji aliyê xwe ve Komîteyên Hemahengiyê kuştina 120 kesî bi guleyên rejîmê ragihandin, di nav wan de neh zarok, çar jin hene û duwên din jî di encama eşkencê jiyana xwe ji dest dan. Hêzên opozisyonê ji destpêka şoreşa Sûriyê beriya çar salan hewl didan ku şer û pevçûnan veguhêzin bo deverên ber avê li Lasqiyê yên ku di bin destê rejîmê de ne û bi hêztirîn xalên piştgêriya wî tên hilbijartin. Şer û pevçûn dest pê kirin piştî pêşdeçûna Tevgera Ehrar El Şam û Enyet El Nusra ya ku wek Baskê El Qaîdê li Sûriyê tê naskirin li parêzgeha Idlibê û derdora wê. Ramî Ebdulrehman Rêvebirê Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ragihand ku pevçûnên Lasqiyê dest pê kirin bi êrîşên hêzên rejîmê li ser hêzên opozisyonê roja Pêncşemê ji bo wan ji derdora Lasqiyê derkin û deverê hemû vegerînin di bin kontrola xwe de. Rewangehê serbar kir ku ta niha nêzîkî pênc kesan ji hêzên opozisyonê jiyana xwe ji dest dane, her wiha hejmarek nenaskirî ji hêzên rejîmê jî hatine kuştin. Du jêderan ji nav hêzên opozisyonê ragihandin ku şer û pevçûn li Lasqiyê li nêzîkî Çiyayê Kurdan û bilindahiya Nebî Yûnis yên ku vekirî ne li ser hejmarek fereh ji gundên Elewiyên Qerdaha, zêdê Serokê Rejîma Sûriyê Beşar El Esed didomin. Tê zanîn ku hêzên opozisyonê dest didanîn li ser deverna stratejîk li Başûr û li Idlibê û bi vê yekê gelekî nêzîkî Lasqiyê bûne. Hin diplomat dibêjin ku hêzên opozisyonê fişarê li ser hêzên rejîmê yên ji hevketî dikin li ser gelek eniyan ji bo lawaz bibe û neçar bimênê çekên xwe bi kar bînê û berhemên wê nemînin û lawaz bibe. شوي شوي.